Awarê Şingalê di navbera vegerê û mana di kempan de mayîne bê rê. Li vê dawiyê Wezîra Koç û Koçberan li Iraqê Îvan Fayîq Cabir daxuyaniyekê de da diyarkirin, got mawê şeş mehan de divêt awarên Şingalê li kempa vegerin cih û warên xwe. Awarên Şingalê heşt sal û şeş meh derbas kirin li bin çadiran û çi hêvî û umêd nînin ku li nêzîk vegerin Şingalê. Ji ber nebûna harîkarî û avedanî û aloziyên di navbera layenên leşkerî li Şingalê. Me divên vegerîn û ka mesel nebê ji me re em jî me halê me jî li van çadir ke halê me hem may lêk e û halekî bi zehmet e jî çadira de. Baran e, berf e, tişt hemû ji zila me re divê. Zila me hewce hace hemû ye û agir e. Wele agir van çadira dikevê hemû weke yek in. Heza awarên Şingalê li vegerê ye, lê daxwaza qerebûkirinê ji hikûmeta Iraqî û civakê dewlî dikin. Xaniyên me xerabûyîne, em ê çine kîrê û em li bin van çadirka jî şewitîne ev salan ne heye. Tiştekî bo me nake, Iraq tiştekî nake. Heka memnûn in, heka tewîd dane me ya xaniyên me bo me çêkirin weke berê em ê vegerîn. Niha malê fecirî, malê şewitî, malê ketî hemû kitek çênekirine. Ema niha mala me fecirî ez ê bi kî re çim? Ev çadirkiş min re ji wê mala fecirî û dera bê eman baştir e. Her roj te li derekê de, emanek tê de nîne. Niha gotina ku mexberê di bin Til Izêr de çêkirine û di bin Digurê de çêkirine û Xwedê bi rastî hingî me tirs dît em newêrin vegerin, em naçin. Bizanî li Rêveberiya Koç û Koçberan û bersivdana qeyranan li Dihokê çi agehî ji vê biryarê heye û aya çi bête kirin ku awarên Şingalê ji awarebûn û xîveta rizgar bibin. Pîr Deyan, Rêveberê Koç û Koçbera û bersivdana qeyranan li Dihokê bersiva van pirsa dide. Herêma Kurdistanê hikûmeta Bexda de ew jî dibêjinê rêkeftina Şingalê çendî xala pêk hatiye. Çi xalê wê nehane cîbecîkirin. Bi dîtina min heta ew rêkeftina neyête cîbecîkirin aware navegerine cû warê xwe. Belkî cenabê we dît li du hêva pênc sala borî şerekî çend saetî rû da nêvbeyna çekdarê pkk û Supayê Iraqê de dîsanê 2700 kes qesta Herêma Kurdistanê kirin. Ev bi xwe bi xwe diyar e Xelkê bawerî nîne heta ew rêkeftinê nête cîbecîkirin. Hêjayî amaje ye, 16 kempên awaran li Dihokê hene, 26,432 xêzan tê de dijîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Dihok.